تەماشەوانی خانی تیڤی دەمەوە خۆش بێ هیوی دیکەم ڕەوشەوە باش بێ divê xelekê de mêvanekî me yê giranbiha li ber dilê me gelekî şêrîn e û li ber dilê we jî hinekî şêrîn e û li ber dilê mîtê mîta Tirk gelekî şêrîn e em ê li gel wî piçek nerînî wî binirxînin û hinek bersiva wî bidin û hinek wî rexne bikin berî win mêvanê me yê hêja û qedirbilind nas bikin fincana qehwa xwe hazir bikin dem herin pêşwaziya mêvanê xwe yê hêja bikin. Mêvanê me yek ji damezrînerê PKK ye û niha serokatiya PKK dike û di kongira damezrandina PKK wekî cîgirê Apo hat hilbijartin du cîgirê Apo hebûn Şahîn Donmez ku xayîn ket û PKK wî kuşt û evî camêrê han ku ez dikarim navê wî bikim bavê çizgî em navê wî kod naz dikin Cum'a ye Birêz Cemîl Bayik ku navê wî kod heqwa sal derbas bû heval Cum'a heval Cuma em niha navê bikin bavê çizgî çima min navê kirî bavê çizgî piştre em ê nas bikin ji ber ku beşekî di vîdeo de heye pir behsa çizgî dike wilo min dît heq kiriye ku ez navê bikim bavê çizgî çawa min navê Aldar Xelîl kir bavê sîstemê em navê wî jî bikin bavê çizgî eger wedît ez behsa ez dibêjim bavê çizgî nas bikin ku mebesta me vî mêvanê me yê hêja ye. Ev mêvanê me di programekî taybet de li ser ekranê Stêrk TV ku kanala TVya PKK'yê ku li Belçîkayê derket û ajansê nûçeya ê PKK daxuyaniya wî belav kir. Kirin tekst wekî vîdeo jî wekî tekst hat belavkirin. Min lê guhdar kir û divê xelekê de ez ê piçekî nerînî wî gotinî wî bînim pêşberî we û binirxînim. Berî vê di 2017 de havîna 2017 li herêma Qendîlê me ev camêr dît. Ez çûm nûnerê rojnama El Heyat û me çûm ji bo hevpeyvînekî bi Murat Karayîlan re çê bikim. Li nav re me wî jî dît. Wê çaxê Murat Karayîlan berpirsê PKK bû. Şiklî berpirsê PKK bû lê feelî Cemîl Bayik berpirsê PKK ye. Wê çaxê jî û niha jî. Wê çaxê jî Murat Karayîlan dihat bikar anîn û niha jî Murat Karayîlan tê bikar anîn lê feelî serokê PKK Cemîl Bayik e yani kesên bi vî yani dibe ku Duran Kalkan ew jî serokê PKK ê feelî ye lê Cemal Tucerî nabe serokê PKK ê feelî. Neyse wek tê gotin me hevdû dît li Qendîlê û diyalog di navbera me de çêbû min xwest bi rastî ji ber ku li cem me Apo êdî yani dirêya pirtûka de dirêya axaftinê Apo de Apo hatibû naskirin. Kî ye û çi ye û kengî zewicî ye û kengî diçû çolê û çivîka digirt û çi ji diya xwe re got û çi ji bavê xwe re got û kengî ew diya wî yani pev çûn û yani van çîrokê Apo em hemû nas dikin. Gotiye Apo gotiye û kengî kesî re Yıldırım nas kirî û kengî têkiliya wî mîtê re çêbî û van meselê hanê çîroka jiyana Apo kêm zêde li gorî
ديروكا رسمية بككي ولغوري آبو بخوا ام تيجشتنه بس لجمع جمعة يعني جي دوران كالكان بمجن يعني ام نزانن زاروكين شوابون جوانين بشوابو تيكليا وان بجنيرة تيكليا وان بهنريرة تيكليا وان بخوارن وبخوارني جيش حزدكن جيش حزناكن افنا زلال وش مرة يعني ده 1070 دماغو از ویرا آخوی مخصص بی ببینم برپرسه اولکاری ای پاراستنا اوی ای گوونلک اوی یکی ترک بوناوی هارون ترک جمعو مگوز خوازم حواله جمعه ببینم جمر يعني وكي دستوري ده اگر دماوي هبه استخاصم بچكي بير ديالوگي بكم نجبو روجنامه گريه ليجبو ناس كرنه يعني جمعه جي يعني مالباطا ما ناس دك هاتي مالا كالكي من مالا آبي من الشامي وكي مالبات جي منازك آبو جي وكي مالبات منازك جمعه برانيا سر كردين بكي مالباتا منازكن جمعه قوت اري هات جامير او هات از نچوم جمعي او هات جواتي وجا تدي ولو جوات گريا از ويل همبري هفدو بون و اف نویسکار و روزنامه‌وان و اف کس مسی در دورا پککی مدني فرحو و رشاد صورگل و اجدر شیخو و طيب تمل و بنا حمو حاضر بون لیل ما گهدار دکرن تفلي نقاش نبو جاركي زمان رشاد صورگل شمتي و تفلي بيبو مبرسواوي برسواوي دا برسي مني جي الجمعة كمج جيكر تعلقه بسياسة تنبو أزنها تمكو يعني جمعة جنفد مبك كورد يا مبك مثلا نفيسكار يعني مبك آبوشي دوي دميدز بحصا ده 1070 دكم أزنها تم يعني جبو في فاندشتي هاني خواسته که نرخاندن و مسائل سیاسی و آنالیز سیاسی مگوت نه مگوت خواست مستناز بکم ام آپوم ناز دکن لی سروک مثل ورشی جوگو مگو یکی کو آپو افهی 7 سالی ده 1070 بود اندری زندانی دیه PKK بر پرچبونی بون تا PKK پاراست تو چند حوالی خو PKK پاراستن لیبرای آپو حوالی ویج PKK قطبون مبولو بچکی قدر داوی بچکی ولوی نپخاند و جبوك بآخذه بچکی ولو پسنیوی دا ای بس مگوت تجي سروك كي في ريخسنا هاني بس عم تناز ناكن ام ريخسني ناس كن ام ابو ناس دكن لي ام تناز ناكن تكي تشي تزاروك كي تشواب وتخورت كي تشواب وجوانا كي تشوا خوندوانا كي تشوا دول مال باطي دقوند وان برسيك وعلاقاوي ب يعني جواكي وسوسيولوجي ودروني آليوي دروني بسيكولوجي برسم ببيرنجي وانت علاقاوي بسياسة تنابو آخر بچکی خوولو برو آنی داوی آخری بحث آخوا کر يعني از دوباره ناکم چو گوت و چو نگوت لسر خو و لسر جیانا خو تیکلیاوی بجنیره تیکلیاوی بهنریره تیکلیاوی بگند بمالباتي تشتيك وقوت ببريجي بحث كري لي از دوباره ناكم لبشتري جفات قدية دبش وجاركي ساعات ونيفك زيادة ترى آخفين شو تشتكهبو دي سافاقرية ساعات ونيفك ساعاتك تشتك دوي قناغي ده يعني برحتي جفاتا منو جمعة بريز جميل بايك باوي تشزقي زيادة تريد ساعتها نابرك يعني شغلي ربع چاريك يا 20 دقيقة هبو زيادة تريد ساعتها ام آخرين دوی چارچوبه ها و دیالوگ کی ببیننگی بو دنابرا مویدی چه بو ده 1070 هاوینا ده 1070 لقندیل لولاني بو لخنيره بو نماطي برامه لوي دبرا هاني بو ما تشتي كو انجامه كو از ديهاش تيمي كو يعني لغوري
برسیوی وی ev kesayetiyekî pir nazik ê pir hesas pir yanî kesek jê naîşe û kesekî hîna girtî ye naxwaze xwe eşkere bike ji raya giştî re wek serokekî wilo eşkere û vekirî ne wek Apoyê. Apo behs dike. Apo yanî ji ber ku pir ji ştegaliyê ji axaftinê hez dike Apo û pir wilo ser tişta de diçe ser kesa û hevalê xwe diçe ev ye na. Ev ye wekî ava binkayê pir pir bi hesasiyet û bi nazikî û bi hişyarî tev digere. Yani şek û şübhetî wî tedbîrê xwe pir digire. Loma heta niha sax mayî yanî wekî kesayetiyekî ku tu dibêqey ji aliyê CIA û Mossad û MîT û hemû îtîlaat û hemû aliyên îstixbar hatî perwerdekirin. Yekî pir li xwe miqateyî û hay ji xwe heye. Bi dilop diaxive. Yani zû zû xwe wekî Tirka gotî qapalî ye. Ez geştim vê encama hanê di hevpeyvîna xwe de min ji hineke sar got min ji geleke sar negot ku yanî ez encama ku ez gihiştime. Lê ew jî tiştê ku nerîna hanê te kes dike ji hineke sar gotibû ji ê derdora xwe re mipirsî migo yanî nerîna wî çi bû razî bû nerazî bû migo na nerazî bû. Nerazî bû ji pirsê te û bi guman li pirsê te dinerî lê mecbûr yanî di nava civatê de wê bersiv bide. Wê yanî nerazîbûnekî çawa nerazîbûnekî ku evî xortê hanê hoşeng heval hoşeng mi ber bi civakê de dikişîne min ber bi jiyana sivîl dikişîne û dixwaze wilo jiyana me eşkere be ji xelkê re û nerazî bû. Ji van pirsên psîkolojî û sosyolojî ku jiyana wî û aliyê wî derûnî dixe bin ronahiyê û bin spota û quncik muncikên tarî jiyana wî dihe îşaret bike nerazî bû jê û nedixwest. Lê nedkarî yani tiştek hebû ku rê li ber bijî bigire nexweşe. Ez mêvan bûm yanî û lê bi rastî ew gumanên wî ez karim niha di vê rojê dibêjim ku di cih de bûn. Mi ji yanî min ne ji wilo ji xwe ne pirsên wilo serasera û ji rêzê jê dikirin. Mi dixwest ez fîlm bikim. Ez vî zilamê han nas bikim. Hena êdin ne xemnakî lê cem me di kes girîng bûn yanî Apo û Cemîlbayek ev êdin tê di qunaxa duhemîn de Abbas û Qeres û Riza Alton û Sebrî û Kûbanan yanî wana ne li ber tiştekin yanî. Gumanî wî derbarê yanî wek tedgoqeyî hinek jêr dibêjin ku piştî 10 sal bijî piştî 20 sal be ev hoşeng wê wê rojekî bê rexne li PKK bike. Rexne li Cemîlbayek bike. Lewma dixwest mesele wilo girtî bimîne. Tarî bimîne ne tiştek belge enformasyon nekeve destê hoşeng. Hestî wî wê çaxê wekî kesekî pir perwerdeyê îstixbaratî dîtibû di cih de bû. Hena Apo ne wilo ye Apo ama ji aş û baş diştegile. Ev ya na. Ev ya pir hesas û libo yanî diaxive. Pir yanî pir di zimanê wî gewt jî hûn li vîdeo binerin tiştek wî besît tenê heyî ku kar mesela xwe hewlo piçek wilo xwe hereket dike û destê xwe hemanî pir
پر او نوک مراد کرایلان و نوک عباس و نوک آپویشی کسایتی کوی تایبەت هەیە لێ دەنگیوی گۆدار بکن لە شێوەیە خافتناوی لە زمانێ گەوت لە جەمیل بایک بنەرن ونێ ناز بکن کو ئەڤیا یعنی سەبرەکوی مەزن هەیە کو ئاپۆ تەحمول کریە کو چێر و دژونێ ئاپۆ تەحمول کریە تشتێک هەیە هشتیە کو ئەف سەبرا هانێ ئەف بهنا فرە کو یەکی یعنی ژنا ئاپۆ تەحمول نەکرد کەسێک ئاپۆ نکار تەحمول بکە یعنی ئەڤیا ئاپۆژی تەحمول کرد و برای ئاپۆژی تەحمول کرد وشوا عبازی تەحمول دکە و قەرە و هەمووها تەحمول دکە سەبرێک لەسەروی هەیە بڕاستی یعنی هێژایەک و ئەس بێژم لێ دە ئالیە دنجی دە کەسایەتیەکی کوژەرە نە ئەس دبێژم ئاپۆ دبێژە دە ئاخافتنا بکریس کۆچێرا نویسکارێ فەرەنسی ڕۆژنامەوانێ فەرەنسی کو بە ئاپۆ رکردبوو لە ڕۆمای بەری ئاپۆ وەرگرتن بەحسا جەمیل بایک تێکردن دبێژە دبێ کەسایەتیەکی پر فەردیە و پر ولۆ بریارا سەرێ خۆ دەستینە و دجارا دەفش پارتیە بەردایە و پر گرێدای منە گرێدای پارتی پر فەردیە پر یعنی کۆلەکتیڤزم گشتی کار و خەباتێن گشتیشی حەز ناکە خودی بریارێن بە ڤیرەنگی خودی نەرینە ڤیرەنگی میناکتینە ئاپۆ میناکتینە دبێژە سەرێ خۆ بریارە چەند کەسان بەرپرسێن پێکێکی بریارە کوشتنا تەسفیەکردنا وان دایە بێکو لە ئاپۆ vەگەرە ولۆ ئاپۆ ولۆت بۆ bi serê xwe biryara kuştina birîndarên PKK daye ew bûyera hanê di dîroka PKK nas kirî Cemîl Bayik li gorî Apo li gorî Abdullah Öcalan serokê newewî bi vî rengî ye Apo bi vî çavî li Cemîl Bayik dinere û Apo dema perçebûn di hundirê PKK di çêbû alternatîfî wî yanî ji bo serokatiya PKK Murat Karaîlan bû ne Cemîl Bayik bû cara di dwajî dîsa Murat Karaîlan bû di dewrê Murat Karaîlan qediya lêjêr zêde jî kir bi biryara Apo nedixwest ku Cemîl Bayik were bide berpirsê yekemîn ê rêxistinê tevlî ku rêxistin dibin di kontrola Cemîl Bayik de hebû yanî tevlî ku serê sedî heştê heyanû dibin kontrola Cemîl Bayik de bû Murat Karaîlan sûret me'melesî bû û dîkor bû yani ne zêde lê Apo tim kandîdatî wî namzetî wî ji bo serokatiya PKK ne Cemîl Bayik bû Apo mecbûr ma li 2013 de mecbûr ma hilbijartinên li hundirê PKK çêbûn yanî ne meqûl e dîsa ji Murat Karaîlan re zêde bikin ne mentiq e Abbas bibe serokê rêxistinê ne mentiq e Sabrî Okyan jî kî Rıza Altun di hebûna Cemîl Bayik de ne meqûl e ne mentiq û ne exlaq jî Apo mecbûr ma qebûl bike Cemîl Bayik wekî serokê rêxistinê ji 2013 heta niha 2023 ev 10 sal e dibin serokatiya Cemîl Bayik de gelek teşqele têkçûn şikestin ev rêxistina PKK de gelek tiştê de çêbûn lê ev ne ji mijara me ye mijara me ka werin daxuyaniya Cemîl Bayik a dawî û mijarên bêdaxuyanî ye Reber Apo bû ku komplo pir mezin pêşketî bî li dijî vê komploya jî bi dirişmekê pir mezin sekinî a bû xwe esas wargirt bo wê di şaxsê xwe da
komploya nav netewî vala derxist. باشه برادرین من ابوچی و بهیست کنها کمپلوها ناو نتوی آپو بالا درخستی ده شخص خود و کمپلوها هانه بالا درخستی کی دبیجه برز جمیل بایک و مثلا هانه دبیجه ایدی بس ون بیجن کمپلوها ناو نتوی کمپلو يعني افشي كومبلو ناف نتوي كوجنوتو حشتا دست بك جل شامي دنه وده اكتوبر نوتو حشت ونوتو نه بسرد وده حزاري وحيا ده حزارو بيستو سيسيا وأف كومبلو ونبحث لكن إيدي بس نقطة كي دينن داويا في مسألة هاني كومبلو والا دركتي بس بيجن كومبلو بردوامها بس بيجن كومبلو ناف نتوي از وكي چاوديركي شور دبيجم دا خويانية خود و دا آخافتني خود بس بيجن كومبلو بردوامه دبيان فهم بكن كومبلو بداوي بوي يعني بداوي نبيه والا دركتي يا والا درنكتي جميل بايك دبيجه سروك آپو كومبلو والا درخسي و الترناتيفكي نوداي او الترناتيف چبو او الترناتيف دما ده فروكي ده دما چاوي خو بكر گوست خوازم خدمتا دولتا تركي بكم دايكا متركه او الترناتيف دما دركت پیشبری محکمه لیبورین جدایکن شهیدین ترک عسکرین ترک این کشتی اید شر ده جیانا خواندان ناوی وانکر شهید چینابه اگر او شهید بن گریلاشی شهید نشخوا آپو بحثا گریلا نکر ده پیشبری رایا گشتی و محکمه و دوزگر و قانون و لعنبری همو کسی آپو گلی کرد ندید دایکن شهید و شورشگرا ندید لتنی دایکن عسکرین ترک دید و جوان را يعني وكي دایکن شهیدا بناف کر و لیبورین جوان خواست آپو به وی رنگی برسوا کمپلوا ناو نتویدا Di şahsê rebe rapo da tehlikeyekî pir mezin tê ser hereketê tê ser gelê Kurd di şahsê hereketê û gel de jî tê şahsê însaniyetê. Vaya hat fehm kirin. آپو لگوری جمیل بایک و شروعه نوی تهلوکه کی مزن لسر هیزن ناونتوی چه دکر و هیزن ناونتوی دردکی وان نبو جبلی آپو دفج چیرو يعني اف تهلوكي كو آپو چه دكر ج تهلوكي سوفيتا بري و بلوكا سوسياليست و جوان مستربو تشتكي بعجيبه وندهت حساب يعني بشتي كو ويجرتن اف هيزن كومبلوجر امريكا وناتو وغلاديو وملاديو وحموف كسينهاني جتركار قوتن آپو اعدام نكه يعني ويبهي للصاغ والنهاجي دولة ترك مجبور ما اعدام نكه يا انا وجميل بايك ور شروفه بك بشتري يعني ندري اخافتني ده چما اف غلاديو وملاديو وناتو وامريكا وفلان نخواستن كو آپو ور اعدام کرن شبرچه وين هاج ور بهانه و انالیزا و شروعه دمن پیش ده وی بیج اگر لوی ویدیو تماشا بک او لبهانه بگرب چکی خوب وستین جبرچ مبیجی فهم کرد باشه اف هزین کپیتالیستا مدرنیته ای کمپلوگر ای نظام چو ای امریکا و امریکا و وانش میت ای کنها چیکلی وی به امریکا هیه حقیقیه PKK تێکیلی ئەمریکا دڕێیا قەسەدێ لە سووریە دەربارێ مژارا ڕۆژاوا و شەرێ لە دژی تەرۆری و چتن بڤیرەنگی گون هەموو دزانن تێکیلیە وان هەنە هەواڵێن PKK نەها لە ئەمریکا بیرۆژی vekirine و danûstendinê jî dikin kontaktê jî dikin erê ئەمریکا dibێت hêzekî teroriyê
لید بن ماسه ده آفکی دن چیروککی دن دهرکه مثلا دن هی PKK و امریکا کنتاکت وان هیه ته وی چاوی هانی لأمریکا دن ره تشبو چو کنتاکت وان رو شیرکه جبر چی تو یعنی توی هیزن کو سروکی تگرتن هیزن کو خطریه دهبونا سروکاتیات و حرکتات و تفجرات دبینه تجبو چه دچه لبردریه وان وکی پارسکا تدخواز خوب وان بده قبول کرن فرمو ما مسته Vaya sistemi kapitalist modernite tehlikeki mezin dit. Boçi çünkü dixwast ki müdaxaleyê rojhilatê navîn bike. Wextê ki xwast ki ve müdaxale bike, dît ki ew têkoşinekî reber apû pêşxiste bo wan astengekî mezin çedike. Hatta tehlike çedike. Bo ki bikanibin müdaxale bikin, rojhilatê navîn gor armanciyê xwe, gor berjewendiyê xwe rexistin bikin, lazim e ew tehlikekî reber apû çedike li ortaya rakin. Hatta ki we ranekin, müdaxaleyekî bikin, belkî cî negire. Hatta ters encamını çebike. Di vê müdaxale da gelê rojhilatê navîn mümkün e têkoşinekî azadî demokrasiya xort pêş bixin. Bu ew tehlika dîtin pêşî li ser reber apû sekinin ew komploya navnetewî pêşxistin. Ki bikanin bê tesîr bikin, hereketê gelê Kurd bê tesîr bikin ki müdaxaleyê xwe rojhilatê navîn pêş bixin ki bikanin armanciyê xwe pêk bînin. ev analiza xwarûmar yani di nava PKK de wê hene êku jê bawer bikin bêjin tiştekî wilo heye yani deriyê rojhilata navîn girtî bû li hemberî NATO, li hemberî Amerîka, li hemberî hêzên kapîtalîsta modernîte kilît û mifta û qufla vî deriyê hanê PKK bû PKK nedeşt serokapû nedeşt ku Amerîka derbasî rojhilata navîn bibe lewma hêzên komploger apû rakirin û wanîn danîn êmiralî û jê re gotin tilbir bisekine û ji bo ku em müdaxeleyê rojhilata navîn bikin. Yani heq wese wilo analîzekî wilo kenê merocî ne. Hêzên navneteweyî di rojhilata navîn de ne berî PKK. Berî PKK çavê berî fikra PKK çê bibe. Berî mît bifikire ku PKK çê bike. Hêzên navneteweyî di rojhilata navîn de ne ji salên ji destpêka sed salê ji piştî têkçûna Emparatoriya Esmanî û hêzên navneteweyî Fransî, İngilîzî di rojhilata navîn de ne. Di piştî şerê cîhanê duhemîn wekî leşkerî derketin lê wekî din man. Apû û partiya xwe ne berê û ne niha û ne piştî hezar salî jî nikarin bibin asteng li pêşiya müdaxeleya hêzên komploger û kapîtalîsta modernîte ji bo rojhilata navîn. Evan analîzê telomel û xwarûmar û ancak apûçî lê guhdar bikin û serê xwe jê bibe. Yekî wek medenî ferxwe jêr lazim e ku serê xwe jêr bihecîne û neçî jêr nebêjî yenî nebêje dîroka rojhilata navîn û hêzên navneteweyî çawa rojhilata navîn bi rêve dibin dinyayê bi tevahî bi rêve dibin bê ku apû û rêxistina apû net hesaba de ye. Ew bi zorê wê xwe bêxin di nava hesabên navneteweyî. Kengî dikevin nav hesabên navneteweyî piştî çîroka Daişê PKK ket nav hesabên Ewropî û Amerîkî wekî Wagner, wekî şirketekî ewlekariyê, wekî şervanên kirê girtî. Bi vî mentiqê hanê, bi vî şêweyê hanê PKK ket nav hesabên navneteweyî de.
بجا ورا بشخور مسألة سري خباتشكا مزن بك وبيج والله سروك آبو آستنگ بول پیشیام و دا خلا روجلاتا ناوین و روجلاتا ناوین کمپلکی چیکرین جبو درباسی روجلاتا ناوین باش انا دیمکی اگر عمل روشی بنرن دیمکی کمپلوچو سری آرمانج پیک هات نتل بیجز سروک آپو بالا درخست د شخصی خود نظام چده هزین ناو نتوی نهال روجلاتا ناوینن و هزین ناو نتوی و عمریقا کنتاکتی و پارتیا تر دکن و چاوی خوش بن پیکرنی پارتیا تر دگرن و پرو سیلح ددن پارتیا تر ماموستا باوی چیزگی işte eğer îro jin bi navî jin jiyan azadî hereket dike ne tek li Kurdistanê dünyayê veya reberapo pêşxist. Yani reberapo daîm bo jin kar kir. Çiqa ki bo civakê tev kar kir jî li gel ve asas bo jin kar kir. Çünkü reberapo dît ki eger azadiyê jin pêş nekeve azadiyê civakê çenabe. rast dibêje seroka po daîm ji bo jin kar kiriye ji bo jin ez jî ter ne ez bawer dikim jin jiyan azadî fikrê serokatiyê ye ev yani xebatên jinê famînîst û ji 100 sal berê ji 100 sal Rosa Luxemburg şagirtekî şagirtê serokatiyê ye serok apo rêl pêşiya jinê vekiriye di hindirê partî jî di hindirê PQQ jî de rêl pêşiya jinê vekir bû serok apo serok apo bi destê xwe li kadrê jinê PKK de bi destê xwe li wan xistî here tu jî nas dike mamoste bavê çizgiya ku tu behsa wê dikir here veger li pirtûka Necdet Bildan jin di hindirê PKK de bê çewabû ma yani yek qasa ken bi mejiyê xelkê nabe yani erê Necdet Bildan û ji bo xatirê Perwîn Bildan ew pirtûk qurtand lê ma şahid şahid bi hezara kadroyê jinê ku dev ji PKK berdane ê ku apo dîtin li Şamê li Biqaê yekî çawa bû têkiliya wî jinê re bi çi rengî bû di çi seviyê de bû debere ana Kesîre Yıldırım hazir bana bi hatana bersiva te bidana bavê çizgî bê şikl û şêwazê apo çawa nêzîkî jina xwe dibû Miral Qedir belkî neaxive lê Kesîre jî neaxive kevê kî biaxive ev jinê ku dibin destê apo re derbas bûne wê kî biaxive nexweş ez nava nabêjim gelek jinên ku bûne qurbaniyên serokê meyê Newewî ew xwe nas dikin û guhdar dikin û dibîzin rojek bê wê hemû kes biaxivin çawa hinek jin di hindirê kilîseyê de dibûn armancên êrîşan û tecawuzê di kilîsiya katolîk de piştî emirê wan dibû heftê heştê sal nûka deftera vedikirin nûka çîrokê xwe digotin û wê roj wê bê piştî heftê heştê salî jî wê jin werin wê defterê xwe vekin bê apo çi danî serê wan bê te çi danî serê wan bê Ebas çi danî serê wan wê birê apo Osman Öcalan yan jî Xelîl Ataş yan jî ev serkirdeyên ê ku di nav PKK de ne wê ku ji PKK jî derketine bê wî çi şêwazî nêzîkî jinê dibûn wê roj bên wê dîrok vebe wê defter vebin lêjmir dibê jin jiyan azadî û seroka apo bi jinê mijûl dibû erê bi jinê mijûl dibû lewma bi vî şêwazî nêzîkî jina xwe dibû hevjîna xwe dibû hevjîna ku dev ji dergîstiyê xwe berdew hat bû jina apo yani
بۆ هەفژینە ئاپۆ ئیجا گەدی کرد مەسەلە استخبارات گەد کرد مەسەلە سیاسی گەد کرد مەسەلە استثمار و هەما بچی منطق بژی هەنێک ئاستا هەری نزم ئەخلاقی تێکیلیە دنابەرە ژن و مێردە وێ ئاستا هەری نزم تێکیلیە دنابەرە کەسیرە یڵدرمدا و عەبدەڵڵا ئۆجەلاندا ئاپۆ بن پێکرماقەی کەسیرە یڵدرمژی نە ژنێکی کورد بوو ژنێکی کورد بوو و زانە بوو و تێک و شەر بووژی مالباتا wê mît nemît ez vê nizanim ez nikarim te kes bikim apo jî nikarî bû te kes bike PKK jî nikarî te lê jinekî Kurdî Helewî malbata wê mît bûn ya nemît ev mijarekî din e heta roja îro kesîre yildirim devê xwe venekirî ne ji tirsa hinek dibên jin ji tirsa ji tehdîdê û ji gevxwarinê û nizanim çi filan ne ji tirsa kesîre yildirim hevala mîtê bi dikare xwe bispêre mîtê mît wê biparêz û kesîre yildirim sirrê mîtê jî veçêre û sirrê Serok Apoyê te jî veçêre birêz bavê çizgî ev hatiye naskirin bê mijûlbûna Serok Apo bi jinê wekî netewe wekî jînolojiya wekî nizanim çi heya çi rengî bû hemû kadrê jin dizanin ku ez tiştê dibêjim serê sedî pêncê şeşê pir de he serê sedî not veşartî rejim bes behsa Serokê Newewî bike û têkiliya wî jinê de bê diçe astekî bilind hebû yekî rêzê ji diya xwe re nedikir ji diya xwe re vegere pirtûkên Apo vegerin pirtûkên Apo ê destpêkê bi çi şêwazî behsa diya xwe dikir diya wî kêm zêde jinekî Kurdî yenî û dawiya dawî wextê ket krîzê û aloziyê wela diya min tir kir wê çaxê hewceyî nijada diya xwe bû nasnameya netewîya diya xwe bû ji bo xwe tirka bide qebûl kir hat naskirin mamoste Ez hevalê Rojat Erdal bi hurmet bîrtînim bejnê xal pêşwan ditewînim bi rastî wa hevalana bo gelê Kurd bo însaniyetê wesfekî dîrokî pêkanîn fedakarîkê mezin kirin bi ceseret çûne ser dijmin çalakiyekê pêşxistin jî li ser merkezke pêşxistin ew merkeza akê qirkirinê Kurd dimeşîniye newar çalakî li ser hinek hedefa pêkanîn hedefekê dayîn pêşxa zanabîn dana pêşxa çûkû siyasetê qirkirinê ew emniyeta dimeşîne ew çalakiya dijî qirkirinê pêşxistin çalakiyekê parastinê ye boya ew çalakiya çalakiyekî dîrokî ye ew çalakiya întîharî ew ku li Enqerê çêbû bi vî şêwazî mamoste bavê çizgî diparêz û fesin dide çizgiya wî ev e çizgiya ku yanî teşwîqa xwekuştinê întîhar û entîharkirinê û bêje wela wezîfeyekî însanî bû wezîfeyekî mirovatî û kurdewarî û dîrokî û çalakiyekî dîrokî bû û çi jî ama wedî çi bi çi rengî pesnê wê dide û silav dike ez bersivayî nadim li gorî qanûnên navneteweyî ew êrîşa hanê teror û ev kesên ku şermezar kirin pişt re dibêje divê çima PDK şermezar kir hemû dinya şermezar kir kesekî ji bilî PKK nabêje ji wêrekî wilo re tu du ciwana bişînin wê derê dawî jiyana xwe bînin
و لبسری خوشون توان شاندیه PKK ریخسن وان شاندیه هرن به چالاکی هانیل دار کن و چالاکیه کی تیک شد تشتکی ضرر و زیان مزین جی نگیاندن ترکیه نگیاندن خواه و گیاندن کردا و کردین نل باکوری کردستانی لروجاوای کردستانی جی چی چالاکیه کی دیروکی کسی کی بقاسی دولتا ترک فایده جبه چالاکی هانی دید کرد فایده ندیدن PKK فایده دید دولتا ترک فایده دید اون هر دو کوالسیونه که دو کجوه چالکی هانه فایده دید کرد لباکوری کردستانی روجاوای کردستانی ضرر و زیان دیدن از برسفا بین آدم از بهیلم سروکی تین نووی برسفه بده و برسف بری دابو 10,013 دما گوتو بو دم نه دما چک و نم دما چک داریه و دبی ام يعني اخافتنا آپو 10,013 نوروز 10,013 تبی راوه نها د گلانا 1019 که حالا آپو شد گود برز باوی چیزگی لخودیه چیزگی گهدار بیویش چشتر بیجه کالی بینر از بهیدی ما بلگه هانه ولو البرد ليت نتعلبه السروكي تين نووية داخويانية ويد بيجي لها بحث على الهفاتن هذيك ولا تجي تندي ولا دجي شێوازێ چارەسەریە عسکەریە ku tu civana dişîne Enqerê dibêje parastin mere wan ji Herêma Kurdistanê bişîne Enqerê çalakiyekî bîringî dirxî li dar bixin eskerî ev parastina xwe li Enqerê dike mamoste Cemîl Bayik bavê çizgî tedî serokê te çi dibêje çawa yani eger rêza te ji serokê te re hebe tu bi vî şêwazî pesnê çalakiyekî wilo nade hezar rehmel gora ew her du xordê han ji kîsî xwe çûn jiyana wan ji desta jî çûn xwe kuştin di ola Islamê jî di hûn gotina şehîd bikartînin di ola Islamê jî di kesê xwe kuj ne şehîd ji ber ku gotina şehîd ji ferhenga olî tê ji ferhenga Islamê tê baş e ez ê li gorî we biçim lê li gorî qanûn û zagonên Islamê kesên xwe kuj ne şehîd İslam wilo dibêje eger baweriya we bi Islamê tê û serok apo jî rexnel vê mesela dike eger baweriya we bi serokê newewî tê di dijî vê van çalakiyê hanê ye ya serokê newewî rast diaxive ya serokê newewî Cemîl Bayik heval cum'a bavê çizgî rast diaxive çênabe her yek çênabe rêxistnek bide serî yek çep diçi yek rast diçi bersiv ji aliyê serokê newewî ji bo bavê çizgî rihat Çünkü askerî te kuştin jî vedişêri nayê ki mesela nav civakê da işte asker tên kuştin ki her kesik ve fehm bike rast e ez bi te re me dewleta Tirk kuştiyê xwe eşkere nake ji bo moralê gel ji bo rewşa ku heyî tedî roj derbas nabin ku PKK bi deha eskerê Kurd dikuj û vedişêrin lê baş e PKK vî tiştîhan nake PKK heta niha her carê vegere bavê çizgî
وەگەرە مەدیا چizgiyawe binêre ku yê HPG ez çi bêjim şervanên ku jiyana xwe ji dest danin salên wêdî nûka elan dikin nûka eşkere dikin gelek kes hene di nava PKK de hatine kuştin hîna PKK wan elan nakin nekiriye Elî Heydar Qeytan hevalê te ku we wî kuştiye û gelek guman heye ku bi emrê te hatiye kuştin mamoste heta niha malbata wî dizane yanî hayê malbata wî ji meseleyê çêbûye û teziye jî çêkirine yanî Hesên Qeytan û birayê wî û xwişka wî û ehlê wî malbata Elî Heydar Qeytan bi meselê dizanin ne ji niha de lê heta niha te wî elana tu çima elan nake yanî niha dewleta Tirk eskerek wê generalek wê were kuştin wê 2 sal 3 sal 4 sal 5 sala veşêre ji 2019 tê gotin ku Cemîl ku Elî Heydar Qeytan hatiye tasfiyekirin 2020 ev 3 sal beredine 2019 bi 2020 ev 3 sal serderbas bû 2021 ev 2 sal serderbas bû hûn çima eşkere nakin gelek kadrên din jî hene ku jiyana xwe ji dest dane çi bi fîşeka PKK çi bi a dewleta Tirk we eşkere nekiriye hûn nabêjin hûn di veşartina hejmarên kuştiyan hejmarên wendayiyan di nava PKK de dewleta Tirk li paş we ye dewleta Tirk ji we hîn bûye li ber destê we perwerde bîye hûn çawa hejmarên wendayiyên xwe kuştiyên xwe ji gel veşêrin nehêlin gel nas bike bê heqwasa wendayî hene heqwasa kuştî hene heqwasa şehîd hene Watekî Tirkiye war nînekî bi serê xwe bikane ve hicûmê wahşî li roja we pêş bixe eger ki ew hicûma pêşxist ki gelek cê jiyanê kirin hedef li orta rakirin ew bi qerarê NATO bi qerarê Amerîka çêbû çunku dewletkî NATO ye eger NATO îcaze nede dewletê Tirkiye nikane war biçi li roja we we cî hemû bombardman bike insana şehîd bixe we ne mümkün e çima ew bombardmana çêbîn û dengê keskî derneket çunku bi Tirkiye ve qerar wergirtine bu wê dey nekir bu wê dijî wê nesekir eger ki bi Tirkiye ve ew qerara wernegirtine îcaze nedane Tirkiye nikanibe ve hicûme bikirina ez biçare ev dewleta Tirk tiştekî wilo biryarekî wilo nikar wergir bi serê xwe gerek çira kesk gerek helwestekî erênî ji aliyê Amerîka hebe ji aliyê NATO hebe ez bitere tu rast dibêjî bibûre lê baş e tu çima têkiliyê te bi Amerîka re hene a ku piştgiriya dewleta Tirk dikin tu çima di rêya Qesedê de kontakto bi Amerîka re dikin eger ev Amerîka ê ku hevalbend û alîgirê dewleta Tirk in tu li ser qada Rojavayê Kurdistanê ji bo çi kontakta bi Amerîka re dikin hela çi bire vê ejmer bêjin siyaset e ev çi siyaset e ev çi siyaset e ku tu here wekî xulam wekî kirêgirtî ji Amerîkîya re bişuxule bi navê Qesedê û di aliyê din jî tu dibêje Amerîka baş e yanî ev nakokî maqe şîrovekirin ji vê nakokiya hanê re tune ye yanî kala çi şîrovekirin nivêjê re hebe ez binerim nivîskar û rewşenbîrên PKK şîrove ji vê çîroka hanê re bibînin Hamas yöntemekî
پیش خسته نراست لازم من رخ نبک fakat vay ne ve mane ki yani Hamas henek yöntemi şaş peş xistına ki merve bik sebep merbe çiser geli Filistin çıka yöntemi Hamas şaşın ve avakirin bahane çünkü ser geli Filistin ji şaşın ama şaştı bin gelek برادر dibêjin ku hema tu rexne li PKK dixemate tiştekî wan rast nabîne na eger ez tiştekî rast bibînim ez dibêjim ev nerîna hanê ez rast dibînim ku Hamas ne tenê tiştekî şaş Hamas rêxistinekî terorê ana Cemîl Bayîk negot Hamas rêxistinekî terorê ye ji ber çi ji ber ku rêxistina PKK û rêxistina Hamasê ji eynî pêsîrê şîr dimêjin pêsîra Îranê her du jî dizê qulekî ne hevalbendê yanî ji Cemîl Bayîk newêre nikare ji Hamas re bêje rêxistinekî terorê ye ji ber ku piştgirê Hamasê eynî piştgirê Îranê ye eger Îran piştgiriya rêxistinekî terorê dike demekî piştgiriya PKK jî dike wekî rêxistinekî terorê di axaftina Cemîl Bayîk de yöntemê şaş hate bikaranîn ne yöntemên terorîst bi nav nekir ev rêxistinekî terorê ye ême ez bi nav dikim rêxistinekî terorê ye Hamas rêxistinekî terorîst e û yöntemê wê jî yöntemên şaş in lê dewleta İsraîl jî dewletekî terorîst e terora dewletê li hemberî gelê Filistînî hat bikaranîn apoçiyên me ê çizgiya Cemîl Bayîk ew jî bi vî mintiqê hanê nêzik bûn diçûn gelê Filistînê bi agrê Hamasê çewtandin îdî hema bibû hemû bibûn avoqat û parêzerê İsraîlê û ji İsraîl re bihaneya didîtin van komkujiyê hanê birê min bavê çizgî her kadroyê xwe û hevalê xwe perwerde bik pişt li werbiax hevalê te bi vî mintiqê hanê nêzik dibû eger şaştiyek hey şaştiya hevalê te û kitleya te û medya te ku bi vî mintiqê hanê van şîroveyê hanê van çewtiyê hanê li ser sosyal medya û di medya apoçiya de kêm zêde dadket pêşberî raya giştî yanî gelê Filistîn doza gelê Filistîn îdî wilo bi çavê şik û gumanê û mav didan İsraîlî çi bikin çi bînin serê Filistîniya mav didan çî ola Hamas hevalê Erdogan e Hamas hevalê Erdogan û çitîne yanî dewleta İsraîlê çi bîne serê Filistîniya verebîne û gel doz welat Filistîn dihat çewtandin bi agrê Hamasê kî wilo dikir apoçî jî wilo dikirin mixabin Barzanî jî wilo dikirin gelek Kurdê me ketine wilo vê şaştiya hanê lê niha va birêz Cemîl Bayîk dibêje ev tişt şaş e yöntemê şaş ê Hamasê bere nehêle em têkevin helwestekî şaş li hemberî doza Filistînê û gelê Filistîn ev êya ez bi te re nanik dibêjin işte çareserî ba bo Filistîniya devletekî netew çevibe ew pirsgirêkê çareser dike ve ne rast e nayekî xwedî devletê netewin mabînê wan de dîsa şer hene dîsa qirkirin hene koçberî hene demek ew ne çareserî ye çareserî di kî derede ye şerê işte İsraîl Filistîniya carekî dike ew da diyarkirin çareserî di paradîmê revera po de ye yanî netewê demokratîk pêşxistin de ye ewa bo xwe esas wargirtin divê de çareserî pêşxistin boyê lazim e hem gelê Yahudî him jî gelê Filistînî Arab
نتوی دموکراتیک بو خاص سوار گرن وقت دکانن پرسکریکی خواه چاره سر بکن ما في جزجي مولو جي نقو يعني مولو الهف نكر يعني تراب ما في دولة بوينة جو كردا بستينة يعني كيف خوي لدور ما في دولة بوينة فلسطينية بستينة يعني جهوها بستينة نعم ما في نحقيتي جهو فلسطيني دي بيمانة أوسلو دي إسرائيلي وفلسطيني دي بيمانة أوسلو دي قبول كرنو كده دولة شيء أو قبول كرنه لإسرائيل قبول ناكه فلسطيني قبول كرنه إسرائيل ناخوازه فلسطيني نيفي ولاتي خوازي دتر دانه جهوة دانه إسرائيلية دبيجه بيلن أما سري سري 20 سري سري 18 جو ولاتي مش مرة إسرائيلي قبول ناكه إسرائيلي نا لغوري صوزي خو بيمانا أوسلو كو مور كرنه إسرائيلي دبي واري حاني دشاش نجا ديرا بجبر بيج والله دولتا نتوي برسجري كنا بريمنا هوا دولتا قالك دولتي نتوي لأوروبا هاني شروب بشون دنا عبارة وان دنا تي بروبلم تنيتكي شتنيد نافا دولتي نتوي فرنسا دولتك نتوي ألمانيا دولتك نتوي وت منادي تولو جد شري جهاني اي دوامين وفردت الشروب بشون دنا عبارة فرنسا وألمانيا دتشي نبيه يعني اف عقلي هاني وش كرتينن اف زيرك بونا هاني اف مجي هاني وش كرتينن بابي تشزجي يعني ام جيت خوازن ولو تشزجي وكو بفكر بس ناب نا منطقة يعني اف اناليزي يعني تشد خوينه جغي برتوكي ساروك ابو تشد خوينه بريز بابي تشزجي كجمر بحث بك بشكي بحثا جيا خوندنا خبك تو جيانا عسكري جدور ده يعني جميج دون دوري هبن چالاکیات عسکری داوی کتو تبلی وی بود کیان ساله ده بو دو نوتو دو دوا ده بو نوتو سیا ده بو کنگی بو او کتو وکی شربان وکی فرماندار لناف ده بو چالاکی عسکری جیان عسکری تجمیز دش دوری ویه باشه تو وقتی خود چه قدینه تو چه پرتوکا داوی تو خوندی چیه تو وان شروعه ولو گرام بها و خارو مارو و طلو مالو تدبیجه çare seri de çizgiye reber apo daya paradigmik reber apo bu insaniyete peşkıstında ve daya lazım herkesik veya sız vargı av pıskırıkana var çaresi. Demek وسای چارەسەری چزگیە ڕێبەر ئاپۆ دەیە چارەسەری چزگیە ڕێبەر جەمیل بایک دەیە demek hemû winzanin yani temaşevanê hêja xwan Muslimîn jî wilo dibêjin divê çareserî di çizgiya İslamê de ye İslam çareserî xwan Muslimîn jî wilo dibe problem û kêşeyê dinyayê sererd û binerd û dinya û axiretê İslam xwan Muslimîn wekî hereketeke siyasî nedenê xwan Muslimîn hemû hêzên radîkal ê olperest ê dîncî vê meselehanê didin pêş xwan cîhat selefî hemû vê çîrokahanê ku İslam çareserî yani apoçî jî biketine vî warê hanê komünîzm jî berê komünîzm çareserî sosyalîzm çareserî mutlak yani wilo yani yekcarî bê ava ji bilî wê çareserî tune yani ya ev ya di do jî tune yek çareseriyê çizgiya serokapû netewaya demokratîk komara demokratîk ê birê me te di nava Kurda de nedayê qebûl kirin te di nav Tirka de nedayê qebûl kirin here bire çizgiya te me dît çizgiya te xendeka jî dime dît li Rojava jî vame dît li Başûrê li Mexmûrê û li Şingalê jî me dît bire çizgiya te bi ser bikeve li vê derê bi vî mînak ji dinyayê re wê çaxê wê İsraîlî
و فلسطینی و بێک توشوان ڕبێژە ئەوێ بێژن کانی چزگیە ڕێبەر ئاپۆ چزگیە ڕێبەر جەمیل بایک ئەوێش بەر خۆ عالی çizgiya te bên bavê çizgî Halbuki êkê AKP hanî ser destlatiyê Amerîka bi xwe ye. Êkê siyasetê qirkirinê bû ki Tirkiye bimeşînê li piş vê siyasetê Amerîka NATO awnana hinek dewletî sa Ewropa ne. Barîkariyê vana vê siyasetê qirkirinê dimeşîne. Li ser destlatiyê dimîne. û çekîkê dişûrinin hemû çekî NATO ne. Va li pêş çavê her keskî ye. Xwedê wekîlê bû te bi bavê çizgî ê ku sîlah dide te li Rojavayê Kurdistanê Amerîka bi xwe ye ê ku binpêkirinê mafên mirova û revandina zaroka û kolandina tunêla li Rojavayê Kurdistanê çavê xwe jê girtiye Amerîka û Ewropa bi xwe ye ê ku dihêle di petrola Rojavayê Kurdistanê bidize û têxe hesabê xwe Amerîka û Ewropa bi xwe ye û ê ku çavê xweşkar û xebata te ya li vir li Ewropa girtiye û ê ku ruxset dayî tîviya te ku ew Stêrk TV yanî ez bêjim stûdyoyê televîzyona te çû qîse dûrî navenda NATO li Brukselê ye çend kîlometre dûrî wê ye ne 30 kîlometre 30 kîlometre tineyî na 30 kîlometre tineyî di navbera stûdyoyê televîzyona PKK û navenda NATOyê li Brukselê stûdyoyê ku li gundê Denderleyo derbasî Google bibin û navenda NATO binerin bê çend kîlometre dûrî hevdûyî navbera kenekeya te tenekeya te birêz Cemîl Bayik û navenda NATO binerin bê çend kîlometre heye hûn cîranê hev in ji mir nebêje Amerîka û Ewropa û modernîte û nizanim çivan çîrok mîrok yani xwedê ji te razî yanî tu kevir li çoga xwe dixe tu kevir li çizgiya xwe dixe bavê çizgî wilo nabe Niha alaqatê QDP bi taybet jî alaqatê malê Mesûd Barzanî wana qederê xwe bi Tirkiye gire doyîne. Tamamî xwe xistine xizmetê Tirkiye. Na ne tek li başûr alîkariyê Tirkiye dikin. Li her cîkî QDP navê de jî esas dendik mala Barzanî ye ewna li dijî PKK şerekî psikolojîk taybet dimeşîne. Li gel dewletê Tirkiye bi askerî ne bi istihbaratî ne her alî va li dijî PKK tekoşîne pêş dixin şer pêş dixin fakat li derveyê başûr jî li Iraqê bigir li Ewropa bigir li cihê dîkê bigir QDP çawa Tirkiye li dijî PKK tekoşîne pêş dixe şer pêş dixe dixwaze alaqetê PKK li her cîkê qut bike li dünya tecît bike têxi çembere û teslîm wergiriya jî tesviye bike na QDP jî vê dike. Mesela hinek dost me re dibêjin QDP li Tirka daha zêdetir dijminiyê we dike. Va rast e. Lazim e gelê me vê jî bizanibe. ne sûcê te ye sûcê QDP ye rastî dibêjim sûcê QDP ye ne sûcê te ye KDPya ku di heştê û sisiya de peyman bi serokêteyên Newewî re mor kir û qendîl date û tu vê mesela hanê dizane ez ji te
ji rojnameya te serxwebûn fotoyê Mesûd Barzanî û mala Barzanî bê we çawa pesnê wan dida. Çawa li hemberî emperyalîzmê û kapîtalîzmê û nizanim û dewleta Tirk ez ê ana vî fotoyê hanê ji te re eşkere bikim ji bo gotê hew behsa malbata Barzanî bike. Bes. Yan jî ji bo bi belgeyên ji rojnameya te ya navendî berew bersiva te bide ez bersiv nadim yani. Qede peşxwe bersiv nade. Tu çûş xwe dibêje bêj. Xuyayî yanî û di hinek di xala jî de bi rastî ev bêdengiya KDP, PDK li hemberî PKK ev bêdengiya hanê cihê rexneyî. Cihê rexneyî. Ka ji xwe li rojnameya xwe binêre bêçil ser Mesûd Barzanî dî. Manşêt çi danî? Yek di xizmetê siyasî tê qirkirine de be lazim e merî rastiyê wan baş fehm bike. Yani ew temsîlê çi dikin? Gelê me lazim e hesabî ve bipirse li vê çizgiya. Vê çizgiyekî ki dijmin rahevkariyê dikiye û xıyanetê dikiye li gelê Kurd. Vê çizgiya xizmetê gelê Kurd nake. Tamamî tiştêkî dewletê Tirkiye li ser Kurda dimeşîne meşru dike. Wasfekê pêk tînî serviya sosiya. Wekî wasfekê pêk tînî nîne. Em binêrin Gelekî baş e mamoste bavê çizgî yê di xizmetê qirkirinê siyasî li dijî Kurda da bi yanî di wê rewşa hanê de bi li gel dijmina hevkar bi dibe gelê me wî nas bike. Ez ji tevê baş qebûl dikim. Baş. Li ser wê bimîn ha. Li ser wê bimîn. 20 sala, 19 sala Apo di hembêza rejîma Behs a Sûrî de bû. Hevdeh sed kî bû? Rejîma Behs kî bû? Çi qirkirinên siyasî li hemberî Kurda pêk anîne? Rejîma Sûrî di serdema Behs jî de li dijî di salên şîstî de şêst û yekê li dijî tevgera azadîxwaza Kurd li Başûrê Kurdistanê û li dijî tevgera azadîxwaza Kurd li Rojavayê Kurdistanê rejîma Behs li hember bû. Kî bû hevalê rejîma Behs? Serokê Teyê Newewî û tûpxwe têkiliyê te malbata Esed û bi Behsiyar hebû. Li gorî nêrîna te gerek em çawa nêzîkî te bibin? Baş. Ev jî çû. Serokê Teyê Newewî di 1980 di meha yekê de bi rojnameya El Hayat re dibêje têkiliyê me û rejîma Sedam Hüseyn heye. Sedam Hüseyn rejîmekî li dijî Kurda qirkirinê kir yan na têkiliyê partiya te û tu baş vê mesela hanê dizane têkiliyê PKK û rejîma Behs a Iraqê ji bilî Behsa Sûrî. Behsa Iraqê bi di rejîmên dagirker re partiya te xwedî têkilî bû. Ji kengî de ji salên heştê û heta roja îro
تێکیلیان پارتیاتە بە ڕێژیما ئیرانی قوت نەبووی ئیران ڕێژیمێکی داگیرکەری یان نا قەرکردنێ لە هەمبەری کووردا بکارانی یان نا تێکیلیە te bixwe birê Cemîlbayîk bi Îranê ji têkiliyê apo xurtir e. Niha Îran xweş di hundirê PKK'yê de dixebite. Têkiliyê vê rêxistina Hanê rêxistina te ji berê de ji salê heştê û heta roja îro û bi taybet de bi rejîma Îranê ku qirkirinê dikin gelekî xurt. Em li gorî nirxandina te em navê te bikin çi? Navê partiya te bikin çi? Navê serokê te bikin çi? Ji xwe têkiliyê bi Tirkiye re helavêya deyne alîk. Em mijarekî dine. Em meselak dine. Em evê rejîmên dagirker rejîmên ku qirkirinên siyasî û fîzîkî li hemberî Kurda kar anîye. Behsa têkiliya neke. Tu behs dike bavê çîzgî. Yani tu tiştekî di çîzgiya xwe de nahêle ha. Tu çîzgî bes hikayê ku tu were di nava apoçiya de were bêje erê wala Cemîlbayîk ti şaş yani. Partiya me heya qirikê di nava çîzgiya me heta qirikê di nava têkiliyê bi rejîmê dagirker re bûn. Bi Saddam Hüseyin re, bi Hafid Esed re, bi Xomeynî re. Te nas kir, te xwe dît bavê çîzgî. HDP na yek jî çi dike dixwaze Iraq jî bikişîne siyasetê xwe û Tirkiye. Bi wê jî kar dike. İşte mesulê Iraqî bi Rojavên li Anqerê hevdîtin çê dikirin. Yani diyêrekî dixwazin Iraqê jî bikişînin planê xwe. Çawa PKK li ortaya rabikin. Çawa işte qirkirinê Kurd tamam bikin. Li vir ez dixwazim Iraqê şiyar bikim. Iraq lazim e ne lîskê Barzaniya û Tirkiye. Çi berjewendî ki wan di wê de nîne. Lazim e Tirkiye bixwaze ki pirsgirêkê Kurd Tirkiye birî siyasî demokratîk çareser bike. Ewa dikeve xizmetê Iraq. Berjewendî Iraq ve dixwaz. Neke li gel Tirkiye gel Barzaniya dijminiyê Kurd bike. Li ve zirarê mezin dibîne. Barzaniya Tirkiye lîskekî mezin e bo Iraqê. Lazim e Iraq ve bibîne ve fehm bike. Mesela hinek daxuyanî me hene. Yani ki Iraq bi Tirkiye Barzaniya ve pêk ve dixwaze bi navî here Sûdûd işte Barzanî li hinek ciya cî bibin. Barzanî cî bibin li wê derê Tirkiye cî dibe. Çünkü Barzanî û Tirkiye no li gelek ciya li gel hevdin e. Pêk ve li dijme kar dikin. Şer dikin. Li hinek ciya quwetê wan 500 metro dûr hevdiye. Mamoste bavê çîzgî Iraqê şiyar dike. Tehdît dike yani çê nabe hûn û Barzaniya li dijî PKK helwestekî hevbeş bistînin. Hûn û Barzaniya û bi Tirkiye re helwestekî hevbeş bistînin. Helbet yani bavê çîzgî te eleqeya wî bi têkiliyên navnetewî, têkiliyên di navbera dewleta de nizane. Xwe dîtî nedîtî di nava partiyekî çekdar e û fêm nake ji hinêra rêveberiya dewletê ji xwe li dijî dewletê dibîne. Li dijî dewletê û ne dewletbûyînê û desthilatdariyê û nizanim yani çîrokê û çîrvanokê PKK gefa li Iraqê dixwe. Ya kesek tune ye rabe ji bêje yani hûn û Iraqê hûn di nava tensîqê de nema hevalê te nedigotin me artêşa Iraqê anî şengalê. Hevalê te
قادروی کتشچیه قندیلی وی نشان دبو شنگالی بریوه ببه همی بزمانه که خود دگو اشکره دگو ما ارتش عراقی آنیه شنگالی ما دولت عراقی وندنا و هفکاریه دنه به دولت عراقی ره به حشد شعبی حشد شعبی جی کیه حشد شعبی آلاوه کش آلاوه رژیم ایرانی وندنا و هفکاریه دنه وند به سیاست به مدیا به عسکری دژاتیا هريما كردستان عراقي وجه هريما كردستان عراقي شو دخوازن كون دخوازن خراب بكن وكي كو حالي كو سركفتنين ديروكي كو الباكور كري ون رابن وان سركفتني هاني بزور چند كفر لسر هفدو هاتي يعني هات كردا داني سر هف كردستان عراقي كون دخوازن معنا اخوالي ويجي ليش يبخن تێکەون کیتکە ji destpêka damezrandina PKK û heta roja îro şerên li hemberî grûpê Kurda li Bakurê Kurdistanê û ji wê bigir û heta roja îro PKK tim ketiyî xizmeta hêzên rejîmên dagirker ê li dijî Kurda xwedî planin xwedî helwestin xwedî biryarin vegerin dîroka PKK hûnê bigêjin di dawiya dawî de hûnê bigêjin vê encama hanê İslamî han bavê cizgiyatî kişmer dibêje تمامی ترکیه li başûr wana dimeşîne hakîma Tirkiye her alî yani behdînan kirine wekî wîlayetekî Tirkiye Tirkiye her alî xwe rexistin kiriye xwe cibcîk kiriye Tirkiye çi bixwaze ew wer hereket dikir niha HDP bi vî şeklî hizmeti tamamî siyaseti devletê Tirkiye qirkirine dik. Mamoste bavê çizgî cîrok heye ev kesên derdora te ji te xweş dikin û te guhdar dikin û ev vir û derewên hanê wekî rastî qebûl dikin rastiyê bê şek û şubhet lê nerin bêguman hewce nabînin jî ku bişekî wilo binirxînin ji ber ku di axura rêxistinê de ne û jî naxwazin jê derkevin û naxwazin gotinên din jî rexneyên din nerînên din ji dervayî çerçeveya PKK bibîsin naxwazin guhdar bikin te wan bi vî şêweyê hanê perwerde kiriye rêxistina PKK wek min gotî we dîsa dubare dikim ji damezrandina xwe heta roja îro tim ketî ne tenê xizmeta hêzên dagirkerên Kurdistanê na Yunan ne hêzekî dagirkerê Kurdistanê lê PKK ketî xizmeta Yunanê Ermênya kêm zêde ne hêzekî dagirkerekî Kurdistanê lê ketî xizmeta dewleta Ermenistan hûn kî jî bixwazin Amerîka ne hêzekî dagirkerê Kurdistanê ye lê rêxistina PKK ketî xizmeta Amerîka bi siyasetê xwe bi polîtîkayê xwe bi kiryarê xwe û şêwekî erzan şêwekî pir erzan pir nizm ev çend sal e PKK di xizmeta Amerîka de PKK xizmeta Rûsa jî de ye ketî xizmeta Rûs jî yanî ez çi bêjim partiya we rêxistina we ketî xizmeta hemû hêzên bi şêweyê dîrekt nedîrekt yani alaqeya wan bi doza Kurd bi mesela Kurd heye ê dagirker ê nedagirker ji te hatiyî ji mir dibêje KDP nizanim tamamîla bi dewleta Tirkirê di nava hatkariyê de ye tamamîla û tu bi vî mintiqê henê baş e KDP wilo ye heq li ser KDP ye ku bîrowa kenekê ate û saziyê te hemû kilît bikin û wan siktir bikin wan bişînin yên heq li ser KDP ye ku ez çi bêjim yanî heq li ser KDP ye ku derfet date ew devera ku tu nihat ji vê vîdyoa hanê vê hevpeyvîna hanê qeyd dike ne Dêrsim e ne Amedê beşeke ji herêma Kurdistana Başûr e tu li wê derê KDP ev mav dayî te
پدکه اف مافدایی ده که تو جهندری باشوری کردستانی ایریشی باشوری کردستانی بکن و تو هم بکه خاین و تو هم بکه هفکاری ترکه و تو هم تو تشتکی دوانه و مالباتا برزانی دندک مالباتا برزانی مالباتا تا چیه؟ تکوشینا رزگاریا نتویا گلی کرده مالباتا جمیل بایک چه کریه؟ مالباتا آپو چه کری؟ که حالا بیجن ارشیف خو بکن ده سرهلدانا ده رسمی شیخ سعید قوچ گری آرارات گلک سرهلدان لباکوری کردستانی چی بو مالباتا جمیل بایک پعرا وی دوی لبو تفگره هانه ده چیه ریجه خباتا وانی ده تکوشینا نتوی ده چیه وکی یعنی چطور مریا کدنا پکه ناسکریه که چطور مریا کی یعنی جبو چطور مریا کاره روشاته بنرخینه بیت چیه تل کره یعنی تدناوا لبو تفگره نتوی آگل کرد وکی مالبات وکی عشیر وکی کسایتی تا چی کریه جبلی كنت ناف فكاكيد وشكو قمان لسرتا وسرسرو كيتي نتوي ورخصناتا هي كيكل ياوي بيتير باوي چizgi چطور مریا مرود مری دکاره روشاتا بنرخینه بفیرنگی تجمرد بيجي کی لگل چizgiye رژیمên dagirker bike mere warnaz bike axaftina serokê te a 2019 de tê de eşkere bû hesasiyetê dewleta Sûrî dibê were berçavderbazkirin rejîma hesasiyetê dewleta Tirk bibure hesasiyetê dewleta Tirk di hindirê Sûriyê de dibê were berçavderbazkirin tiştekî bibîrengî serokê te yê newewî hesasiyetê dewleta Tirkî di hindirê Sûrî de ji te dixwaze ku tu berçavderbaz bike bavê çizgî ev çizgiya te ye ev çizgiya te û a seroketiya te ku hesasiyetê dewleta Tirk di hindirê Sûriyê de berçavderbaz dike yanî rêzê jêr bigire tu ji min hatî çi dibêjî xwedê ji te razî ya serokê te rast e ku rêz saygî ji hesasiyetê dewleta Tirk re digire di hindirê Sûriyê de ya axaftinê te yani gotinên hema wilo di ji xwe re biaxive heta sibê û qadepe û malbata Barzanî û nizanim çi malbata Barzanî te rojekî ji roja ji qadepe û ji malbata Barzanî bîstî dibêje hesasiyetê dewleta Tirk di hindirê başûrê Kurdistanê divê berçavderbas bikin te tiştekî wilo bîstiye te rojekî ji malbata Barzanî û ji KDP te bîstiye ku dibêje hesasiyetê dewleta Tirk di hindirê Rojavayê Kurdistanê û di hindirê Sûriyê de berçavderbas kirin te tiştekî wilo ji wan bîstî kerem bikin dengê me tê we biraderên Apoçî eşkere bikin bi belge serokê we yê newewî bi vî şêweyê hanê di 2019 de axivî serokê we yê newewî ê duwemîn bavê çizgî Birêz Cemîl Bayik bi vî şêweyê hanê de di meha Oktoberê 2023 de axiv xalekî datînim dawiya vê xelekê û ez bihêvî me mêvandariya Birêz Cemîl Bayik ê ber dilê we şêrîn be li ser dilê we netirşibim heta ji me hebû me hewl da ez bersiva wî bidim heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînim